Her ku min hewl dida te ji bîr bikim, bêhtir min hiş te dikir. Min soz dabû ku nema hiş te bikim lê min derew kir. Di pey derewa jibîrkirina te de min ciwaniya emrê xwe tev li ser kir. Wêneyên ku te dabûne min min qetandin, tiştên ji ber mayî min şewitandin lê poşman dibûm û min rûyê xwe bi teniya wan reş kir. Ji qestî ku navê te dihate erdê min xwe nebihîstî dikir û xwe bi gezkirina lêva xwe ve mijûl dikir. Lê ya rast ew bû ku min navê te, paşnavê te, ji dayikbûna te, navê gulava te, rengê te yê bi seregirtî û navê eşîra te weke Fatîhê ezber kir. Gulavên ku te dabûne min min rijandin û bi erdê de herikandin û ez dîsa poşman dibûm û min dewsa wan ji erdê bîn kir. Ew pêkenokên ku te dikirin carê ew ên ku kenê min bi wan nedihatî. Min dîsa anîne bîra xwe û digel şipşipa hêstiran Min devê xwe bostekê ji hev vekir. Min hewl da û got û soz da, min Quran qetandin û xwe bi xwe siza kir û bi destên xwe dergehê dilê xwe kilît kir lê min derew kir. Û tiştek ji vir nebire wir. Gelek roman min xwendin diqene te ji bîr bikim, xema dawiyan wan min xwar lê min nas kir ku romannivîs derewçînin, bazirganên hestan e û bi fen û fîtên xwe xwê dikine şekir. Ta ku ez te ji bîr bikim nivişt min bi xwe vekirin lê bêhtir û bêhtir min hişte kir. Min soz dabû ku te neynim bîra xwe û ku tu werê jî te bibim, ez bimirim jî nebêjim ax, bimirim jî nebêjim ay û nehêlim ku bibarin hêztir, lê min dîsa derew kir. Min bi Xwedê sûnd xwaribû bi Xwedê ku li ser te nebêjim û nenivîsim lê min li xwe anî der ku ahînên min di ber te de hemî bûne rist û awaz û şi'r û yekê jî ji wan tu ji bîra min nebir. Min Quran xwend û çûme mizgeftan û milyon carî min got dîsa hema elhemd û şikir lê feyde nekir. Ne nivişt, ne lavlav û ne xişt û ne sihir. Û min tu ji bîr nekir û ji berê bêhtir me hiş te kir. Û min nas kir ku rastirîn derew ew bû dema ku min hiş te kir.